Piştî guhertina rêbaza xwendinê li devera Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê li gorî felsefeya Rêberê PKK Abdullah Ocalan niha li devera Cizîrê jî ew tişt tê kirin. Li gorî malperên Partiya PYD ku Rêveberiya Xweser ya ku PYD li Cizîrê ragihandî, niha rêbazên nû li devera Cizîrê amade dikin da ku îsal li ser dibistanan bên belavkirin. Ji aliyekî din ve li gor mamosteyekî bajarê Qamişlo ku dibistanên taxên Kurdan wê rêbazên nû ku ji aliyê rêveberiya PYD ve hatine amadekirin wê bên belavkirin û ew rêbaz tenê wê li ser dibistanên hikûmetê werin belavkirin û dibistanên taybet wê rêbazên perwerdehiya rejîmê bidin xwendevanên xwe. Wî mamosteyê Qamişlo ku nexwest navê wî were eşkerekirin her wiha ji ARKê re got, Ji ber vê biryarê gelek malbatên taxên Kurdan zarokên xwe birine dibistanên taybet û wan dibistanan dergehê xwe ji ber tejîbûna wan li pêşiya xwendevanan girtine û li şûna ku 25 heta 30 xwendevanî di yek jorê de be niha bûye 45 heta 50 xwendevanî. Wî mamosteyê Qamişlo her wiha got, Ev xwendin tu buhayeke zanistî nîne û tenê xwendineke ji bo şuştina mejiyê zarokan e û şandina wan ji bo şer û ev programa xwendinê ziyaneke mezin digihînê zarokên Kurdan. Ji aliyekî din ve Yekitiya Mamosteyên Kurdistana Sûriya nerazîbûna xwe li ser rêbazên PYD ji bo xwendinê nîşan dan û got, Nabe bîr û bawerên partiyan bikeve rêbazê xwendinê de. Yekitiya Mamosteyên Kurdistana Sûriya di daxuyaniyekê de bang li hemû alî û partiyên siyasî kir ku berjewendiya giştî li ser ya partiyên xwe re bibînin û pêşeroja nifşên nû yên Rojavayê Kurdistanê biparêzin û fikir û bîrên zanistî pîrwa bikin. Yekîtiya Navborî her wiha di daxuyaniya xwe de got, Em ne li dijî zimanê Kurdî ne, lê divê ev gav li gorî prensîp û rêbazên zanistî bin û pêşniyar kir ku ev kar ji bo polên pêşiyê dest pê bikin û bang li hemû aliyan kir ku nakokiyên xwe yên siyasî nexin sîstemên perwerde û fêrkirinê de û lêvegerek dûr ji partiyan li ser esasê zanistî bê avakirin da ku rêbazeke bê tu îdeolojiyek bê danîn. Yekîtiya Mamosteyên Kurdistan Sûriye her wiha di daxuyaniya xwe de got, Divê giringîpêdan bi zimanên biyanî jî bê dayîn li teniş zimanê Kurdî de. Her wiha rêbazên xwendinê bi zimanê Erebî jî bimîne piştî ku guhertin tê de bê kirin û berpirsiyaritiya saziyên xwendinê û dibistanan ji destê partiyan bê derxistin û kesên pispor bi vî karî rabin. Li gorî rêbaza xwendinê ya nû ku rêvebirên PYD li Rojavayê Kurdistanê danîne, divê xwendevan fikr û felsefeya rêberê PKK bixwînin. Her wiha jiyan û helbest û kultura PKK û PYD û kesayetên wê bên xwendin.